Li gor dîvdaçûnê NRT û li gor amarên Wezareta Samanên Xwezayî ya Herêm, di dema 10 heyvên derbasbûyî de nêzîkî 4 milyard û 330 milyon dolar ji dahata hikûmeta herêm xuya nake û ew pare têra mûçeyê 10 heyvên fermanberan li gorî sîstema nû ya mûçe dike. NRT bi piştgirêdan bi wan raportên ku ji aliyê samanên xwezayî herêm tête belavkirin, gehişte wê derencamê ku di niha de hikûmeta herêm tenê bi dahata firotina neftê bi rêka boriyê di heyama 10 heyvên derbasbûyî de 5 milyard û 700 milyon dolar destê wan dikeve. Li gor raportên Wezareta Samanên Xwezayî, koma dahata şeş heyvên daviya sala 2015 bi giştî gehiştiye 4 milyard û 86 milyon û 395 hezar û 319 dolar. Her wisa di çar mehên destpêka îsal de hikûmeta herêm nêzîkî 1 milyard û 642 milyon û 500 hezar dolar bi rêka boriyê destê wan ketiye. Hemû dahata 10 heyvên derbasbûyî de zêdetir ji 5 milyard û 700 milyon dolar dike. Di heyama şeş heyvên daviya sala par hikûmeta herêm tenê mûçeyê sê heyvên fermanberan û nîv mûçeyê mamostayan daye. Bi vî awayî hikûmeta herêm di wê demê de nêzîkî 2 milyard û 80 milyon dolar bo mûçeyê fermanberan xerc kiriye. Her wisa di çar heyvên destpêka îsal de hikûmet tenê 1 milyard û 290 milyon dolar ji bo mûçeyê fermanberan xerc kiriye. Bi vî awayî jî di heyama wan 10 heyvan de ji koma 5 milyard û 700 milyon dolar ji dahata firotina neftê bi boriyê tenê nêzîkî 3 milyard û 370 milyon dolar bo mûçeyê fermanberan terxan kiriye û bi vî awayî jî 2 milyard û 330 milyon dolar xuyan nake çi hatiye serê wê. Ew e digel wan amarên ku Wezareta Samanên Xwezayî belav kiriye û heta niha çi dezgeheke din dîvdaçûn li ser de encam nedaye. Li ber hindê ye eger heye ku dahata hikûmeta herêm di heyama 10 heyvên derbasbûyî de bi rêka boriyên neftê zêdetir ji vê dahatê be ku Wezareta Samanên Xwezayî eşkere kiriye. Ew amarên ku NRT pişta xwe pê ve girê daye, tenê ew amarin ku ji dahata şandina rasterasta nefta herêm bi rêka boriyan dêxite ber çavan. Ger bê tu dahata parzîngehên navxwe û firotina neftê bi tankêran û her wereng dahatên din bête vehejmartin digehe nêzîkê 2 milyard dolaran. Bi vî awayî di niha de 4 milyard û 330 milyon dolar ji dahata hikûmeta herêm di heyama 10 mehên derbasbûyî de xuyan nake û ev dirav li gor sîstema nû a parvekirina mûçeyan têra mûçeyê 10 mehên fermanberan dike. Lê heta vê gavê mûçeyê çar mehên sala bihorî layê hikûmetê maye û ew e heyva pêncê jî dawî hat lê mûçeyê heyva çar hêjta nehatiye parvekirin.